Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan jî amarên herî dawî yên şer û pevçûnên li parêzgeha Siwêdayê belav kirin. Temaşevanên nêja dibêje, hejmara kuştiyan ji hemû aliyan ve gihîştiye 1120 kesan. Li gorî amarên ku Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan belav kirine, 531 kes ji parêzgeha Siwêdayê ne, 104 welatiyên sivîl in, şeş zarok û 16 jin di nava wan de ne. Yên din çekdarên xwecihî ne. 373 çekdarên eşîran û hêzên alîgirên wan in, 18 çekdarên bedewî û çekdarekî Libnanî di nava wan de ne ku di pevçûnan de hatine kuştin. 15 endamên hêzên hikûmetê ne. Di encama êrîşên asmanî yên Îsraîlê de ew jî hatine kuştin. Sê kesên sivîl in, di nava wan de jinek heye ji ber bombebarana Îsraîlê li ser avahiyeke li wê herêmê hatine kuştin. Di heman demê de rojnamevanek jî di dema romalkirina pevçûnan de li Siwêdayê hatiye kuştin. Rewangehê amaje bi hejmareke zêde ya kuştinên meydanî jî kiriye. Gotiye 194 kes ji aliyê çekdarên eşîran û hêzên alîgirên hikûmetê ve hatine gulebarankirin, di nava wan de 28 jin, heşt zarok û zilamekî bi temen hene. Sê kes ji hozên bedewî, di nav de jinek û zarokek hene ku li ser destê çekdarên Durzî li meydanekê hatine gulebarankirin.